Destana bêjin Newroz Münewwer Azizoğlu Bazan Dîroka Kurdan wekî hemî dîrokên nivîskî dîrokeke mêran e. Asta wê ya zayendî, xalên girêdayî têkiliyên zayendî di vê dîrokê de nexuyane. Yan jî li gorî nivîskar û kiryarên dîrokê ku bi giranî ji mêran pêk tên, bi çavên mêran tên şîrovekirin. Di vê şîrovekirina dîrokê de jin li gorî berjewendiyên mêran, welat, ax, malbat û her wekî din tê sazûmankirin û rolên di vê çerçeveyê de lê tên birên. Ev ne tenê taybetiya dîroknivîsî yan jî şîrovekirina dîroka Kurdan e. Yek ji awayê desthilatdariyê bavuksalariyê ye. Dîrok ji perspektîv û berçavka mêr û desthilatdar tên nirxandin. Li gorî vê şîroveyê mêran, aktorên serekeyên bûyerên dîrokî, sedem û xwediyên serkeftin û bilkeftinan hem qehreman, hem qurban, hem serhildir û hem serberjêrin. Bi saya rexneyên jinanên bi dehan salan ev têşe û şîrovekirina nêr ya dîrokê bi gelek avayên hat teşîrkirin. Êdî bêyî ku jê bêgumankirin dizanin dîroka heyî li gorî hiş û mêjiyê mêran hatiye nivîsandin, şîrovekirin, çarçovekirin. Eger em dîrokê wekî fenomeneke ku li gorî helwesta nivîskar û bilêvkar ava dibe û têşeya xwe digire bigirin dest, em dibînin ku tenê dîrokek nîne. Dîroka serdest û bindestan, dîroka serkeftî û binkeftiyan, dîroka jin û mêran, dîroka reş û spiyan jî hev cuda ne. Bûyereke li ku û çawa qewimî be bila biqewime, ne xwedî rastiyeke tenê ye. Em bibêjin dema em behsa bûyerekî dikin, li gorî çavê ku em lê dinêrin, ev bûyer digore û têşe digire. Merîfet di nav nêrinên cuda de bêyî manipûlekirin şîroveyeke bibîjdan pêk anîne. Em dîsa vegerin ser dîroka Kurdan û reşa wê ya maskûlîn. Çawa ku dema bi peyva mirov bi giranî mêr tê qestkirin, di bûyerên dîrokî de jî bi giştî bi gotina Kurd, mêrên Kurd tên qestkirin. Ez dixwazim vê yekê di çarçoveya destana Newrozê de binirxînim. Em bibêjin kêm zêde her Kurd ji piçûktiya xwe da bi awayekî destana Newrozê bihîstiye yan jî xundiye. Gelek nivîskarên camêr li ser destana Newrozê çavkaniyên wê, watê û naveroka wê û her wekî din serê xwe êşandine û nivîsine. Şîroveyên derbarê Newrozê de jî ji perspektîfên pir cuda hatine nirxandin. Ji perspektîfa şoreşgerî bigire heta ya dîrokî, ji perspektîfa neteweyî bigire heta ya olî, heta bi gelek nêrinên dijberî hev destan û wateya wê ya ji bo Kurdan hatiye şîrovekirin. Ji bo vê nivîsa min çavên xwe li hin nivîs, çavkanî û lêkolînan gerandin, xwendin. Hemû nivîsên ku ez leqayê wan hatim ji hêla mêran ve hatibû nivîsin. Niha li vir dikare bê gotin, qey me destê jiran girî daye, bira ew jî binivîsin. Lê mixabin newsa ye. Mijar nivîs û şîrovekirina dîrokê be, yê ku xwe berpirsiyar û xwedeyê vî karî dibînin mêrin. Adin mesele ne tenê nivîsandin e, ev xadeke sazûmankiriya mêran e û derê wê jî mêran re vekiriye. Lê li vir daxwaz û mebesta min, vî deriyê jî jinan re jî vekirinî ne. Divê jin ji bo nivîsandin û nirxandina dîrokê jî xwe re qadekî û deriyekî nû ava bikin. Ji vê deriyê ji me re tu xêr û bêrnîne. Lê mesele ev e ku dema nivîs û şîrove ji destê mêran, bê çavekî rexneyê dertê, dîroka giştî dibe dîroka mêran. Ev yek berpirsyarî wekî norm û xwezayî li ser civakê tê ferskirin. Tiştê herî balkêş li gorî min di nav van hemî camêr nivîsên derbarê nirxandinên Newrozê de tinebûna jinan, tinebûnan perspektîfa zayendiyê ye. Dîsa em vegerin destpêka nivîsê. Ger em bûyerên dîrokî wekî şîrove bigirin dest, em ê bibînin ku destana Newrozê jî vegotinan da li gorî ruhê demê diguhiriye. Ango destan her tim jî nûbetê afirandin. A ku di nav nirxandinan da bê guhirtin û bê şîrove dimîne, tunebûna jinan e. Kes ji bo xwedî li ser vê yekî hûn nebûye. Deha qmêr, kawa mêr, zarokên kava kur, ên tên kuştin kur, ên derdikevin serî çiyê kur. Û navê destanê jî destana Kurdan e. Tenê di versiyonekî de ez leqayî jinê hatim. Ew jiya mamoste Evdilqadir e. Ew di çîroka xwe ya Newrozê de ku ji bo zarokan amade kiriye de rola agirvedanê dide jinan. Kawa ji jinên gundî re dibêje. Dema min deha xwe kuşt, ez ê agir dadim. Dema we agirî dît, hûn jî di her dewerî agir bêxin. Her hal mamoste jî xustiye li gorî rihê demê di quncekî de jin bên xuya kirin û rola çavronîka hiyê daye jinan. An ji hin lêkolînvan jî dêlva peyva zarokên kurîn zimanekî nêtir bikartînin. Bi giştî peyva zarok an jî ciwanên Kurd bikartînin. Armanca min kawayê hesinkar, kawayekê jin avakirinî ne. Lê li gor min destan bi çavekî rexneyî, bi bandorên wê yên li ser avakirina zayan da civakî nirxandin pêwîst e. Ji ber ku mîtolojî di avakirina netewe, ger û endamên civakan de roleke navendî lîstine. Dibe ku ji niha şûn de ne ev qas navendî bin. Divê mirov bipirse, çima bi vê avayî qewimiye, encamên vê şîroveyê çi ne? Çawa dikare ji nû ve bê afirandin û nirxandin?
Wê demê dibe ku şîroveya Newroza ku ji bo rûmeta Xwedawanda Xwezayê ku dûre bi birêvejekirina mêran nivîsî bû, mêr û Xwedayê rojî Mîtrayê dihat pîrozkirin derkeve pêş û bê nasîn. Newroz pîroz be.